Îro serê sibê belgefilma Koroway ya Rûdawê li Amerîka li bajarê New York hate xelatkirin. Belgefilma Rûdawê ji nava zêdetirî 13,000 filman ji 70 welatan hate hilbijartin û xelata Webby bi dest xist. Ew fîlm li daristanên Papua li Îndonesya hatiye kişandin li ser qebîleyeke nava wê daristanê ye ku heta salên heftiyan kesekî bi wan kesek bi wan nehesiyabû heta hinek îdiayên din hene dibêjin endamên wê qebîleyê goştê hev dixwarin. Hevkarê min Roj Zale pêşkêşkar û prodûserê belgefilmê ye, kameramanê wî jî Beyar Hekîm e niha li Amerîka ne. Xelata wî bê weke Oscara înternetê jî tê naskirin. Saziyên navdewletî yên mezin yên weke Netflix, ajansa NASA, CNN, Bloomberg, Google ji bo wê xelatê rikberiya Rûdawê kirin lê Rûdawê ew xelat wergirt. Hemû ew saziyên navdewletî derbas kirin. Ji bo wergirtina wê xelatê hem ji Kurdistanê hem jî ji derveyî Kurdistanê pîrozbahî bi ser Rûdawê de bariyan. Tora medyayî ya Rûdawê jî daxuyaniyek belav kir û got, Ew spasiya wan kesan dike ku deng dabûne fîlma Rûdawê. Her wiha dibêje, êdî Rûdaw gihîştiye asteke wiha ku rikberiya mezintirîn dezgehên medyayî yên cîhanî bike. Li bajarê New York The Webby Award ango Xelatên Webbyê bi seremoniya Red Carpetê re hate lidarxistin. Di xelatvergirtina îsal ya 28an de belgefîlma bi navê Korowayî ya ji aliyê Tora Medyayî ya Rûdawê ve ku hatibû çêkirin jî xelatek wergirt. Xelat di kategoriya geştiyarî û şêveyê jiyanê de û bi dengdayînekî re hate wergirtin. Seroka rêxistinê dibêje xelatwergirtina di Webbyê ne hêsan e, ji ber ku berhem ji çar aliyê cîhanê beşdar dibin. 13,000 berhem ji heftî dewletên cuda îsal di nav pêşbaziyê de bûn. Ji aliyê hunermend û zanistên dijîtal yên navnetewî ve berhem hatin hilbijartin. Di her kategoriyê de pênc berhem tên hilbijartin, Piştre jî ya yekem tê hilbijartin. Her wiha em wan pênc berheman piştre li ser înternetê belav dikin ji bo mirov bikaribin deng bidin. Ango dengê mirovan ên li ser înternetê bi awayekî azad dikarin hilbijartin bikin. Di nav pêşwaziya xelatvergirtinê de medyayên navneteweyî yên wek CNN, The New York Times, Bloomberg û zêdetir rêxistinên mezin cih digirin. Lê Rûdawê ew hemû paşde hîşt û bû xwediyê xelatê di nav kategoriya xwe de. Ji ber vî ye ku yek ji wan rexnegirê rêxistinê dibêje hilbijartin ji bo wan pir zehmet bû. Di qada sînemeyê de rexnekirina ji bo xelata Weybê karekî pir zehmet e. Her sal berhemên tên rexnekirin û hejmareke zêde ango 13,000 berhem. Destpêkê hûn yê herî baş hildibijêrin û hûn afirînerî û bandora berheman rexne dikin. Ji yekem heta pêncan hilbijartin dikin lê ya herî zehmet di navbera yekem û duyem de ye. Korowayî belgefîlmek wisa ye ku behsa qebîleyekî di nav daristanên girava Papua ya ku li Endonezyayê cih digire dike. Qebîle hê jî di nav daristanan de dijî û bi awayekî kewnare dijîn. Tora medyayî ya Rûdawê jî diçe di nav wan û ev belgefîlm amade dike û ji aliyê rêxistina The Webbyê ve ji bo vî belgefîlmê xelatek verdigire. Tîma Rûdawê wek prodûser, sînematografer û edîtor ji bo wergirtina xelatê hatin New York û bi destê xwe xelat wergirtin. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, New York. Pîroz be hem li roj Elî Zalek û hem jî li kameramanê wî Beyar Birwa jî li wir bû. Birwa montaj kir ew ew dokumenta Korowayî. Ew jî li wir bû min navê wî destpêkê ji bîr kir lê min dît kêfxweş bûm bi rastî. Rûdaw e yanî diçe ku derê xelatên wiha mezin bi dest dixe.